Silav û rêz temaşevanên hêja, îro bultena me taybet e bi tawana ku pkk encam daye. Wek em zanin ku duh pkk piştî nîvro çekdarên pkk bingeha bexşa weşana hijmarek televizyon û radyo ku bingeha weşana Radyo Rêbaz jî tê de hebû, li Çiyayê Bêxêr yê bi ser qezaya Zaxo ve bi mûşekan xiste armanckirin. Di encamê de ziyaneke mezin gihiştibû avahiyê û amirên taybet bi weşana televizyon û radyoyan li ku li wê deverê. Îro wek me amaje pê kiriye em ê di vê bultena taybet de nêrînên cuda cuda wergirin her wiha em ê şirove bikin. Niha jî ev perçe vîdeo taybet gihiştiye ber destê me bi hev re temaşe dikin. Xalid Elî Birêveberê Giştî yê Ragihandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê li Herêma Kurdistanê ragihand ku ragihandkarên PDKS'ê wekû pêşmergeyan kar dikin lewma ji aliyê PKK'ê ve têne armanckirin. Em dikarin bêjin yanî ev kadroyê vê saziyê li xwe dinêrin wekû pêşmerge. Yanî bi prensîbê pêşmergayetiyê xebata xwe dikin, bi prensîbê pêşmergetiyê jiyana xwe berdewam dikin. Ev karê tirsnok çi cara û ti demî nebûwe û ne dibê jî ku bê kelemek ku bikarê kar û xebata vê saziyê bisekînê û vê rêbazê bi giştî jî bisekînê. Yanî ev armanckirina îro hatî ne ji xwe de hatiye yanî ev temamkirine ji wa gef û xirabiyê bamberê heger em bêjin piyamnêrê me li Kurdistana Sûrî yanî girtina wa tehdîda wa û yanî weke tişta Ehmed Sofî re çîbûyî çawa kurê wî tehdîd kirin çawa weke Dara û Sebrî û Berzan tehdîdê mala wa û ciya wa û lêdana li wa kirîn û şkenca li wa kirîn û hemû kesê xizmeta kurdayetiyê dike û di mîdya azad de dişixulê. Dijminê pkk û destekin ser pkk Dijminê wê yekem rastî ye. Ew qebûl nakin kes rastiyê bêje. Ev şerê he, ev armanckirin ew e ku bikarin em bikarin çewe vê rastiya he veşêrin, ew kesê wê rastiyê wê gemara wa derdixê, wa riftarê wa yê xirab yê ji derveyê bihayê kurdayetiyê û bihayê mirovatiyê ku dikarê wa derê xê ber roniyê ku gelê me bibînê, raya giştî bibînê, ew metirsiya wê ev e. Ew armanckirina wa heger ji vî cihî re yan istihdafa wa ji kadroyê ragihandina Partî Demokratî Kurdistan û ragihandinê dîtir yanî yê teybet em dikarin çend navekî bêjin ku hatin girtin û teşhîr bi hate kirin bêhtir yê ser kesnê ser bixwe û kesnê ser Encûmena Niştimanî Kurdir Heger em wa bibînin ev yanî ne kareke hatî kirin. Ev rêbazeke organîzekirî ku şinga çêbîn heta îro bi wî sîstemî têklayiyê dikin. Heger warê ragihandinê de be yan di warê siyasî de be yan di civakî de be. Rêxistina Sûrî ya Azadiya Rojnamegeriyê daxuyaniyek derbarê armanckirina bingeha weşana Radyo Rêbaz li ser çiyayên Bêxêr li Zaxo ji aliyê PKK'ê ve belav kir. Rêxistina Sûriyê ya Azadiya Rojnamegeriyê got ku ev kiryara tawankarî binpêkirine ji prensîpên azadiya nerînê û armancê serkutkirina dengên nehevnerîn bi wan re ye. Herwiha rêxistina navborî got ku em armanckirina bingeha weşana Radyo Rêbaz şermezar dikin û daxwazê ji PKK'ê dikin ku berçavrûniyekê belav bike û encamderên tawanê bide diyarkirin. Ji alî xwe ve Mihemed Smaîl berpirsê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê ragihand ku armanca armanckirina dezgehên ragihandinê karekî terorî tê hijmartin û cihê şermezariyê ye. Armanckirina alavên û baregehên rageyandinê armanckirina karekî terorîstî tê hesabkirin, karekî ne mirovane ye, karekî ku dijî gotinê ye, dijî di hemî pîvanên dinyayê de û navdewletî de rageyandin serbest e. Gi rageyandin gotina rastiyê, gotina heqiyê dineqilîne û nexasim em miletê Kurd, nexasim Kurdê Sûriye, Kurdê Rojava em hacetî rageyandinê ne ku qediya me ji nîtaqê xwe yê mehellî derkeve. Kî jê aciz e ku qediya kêşeya Kurdî ji nitaqê xwe yê mehelî derkeve ser astê navdewletî, ser astê raya giştî? Dijminê miletê Kurd yanî Tirk û Ereb û Furs û ew naxwazin ku dengê Kurda ji nitaqê mehelî teng derkeve, derkeve astekî civakî, astekî navdewletî, astê raya giştî, astê nav opozisyonê. Fe ê wextê baregeh û dezgehên Ragihandinê tên armanckirin, xizmeta nehezên miletê Kurd û nehezên qediya Kurdî û kêşeya Kurdî dikin. Lê ev qedera me ya miletê me wê xebata xwe berdewam bike û bi hemî şêwazê xwe, bi şêwazê teqeniyatê gelkî lawaz û hindik jî kar dikin, tevî wê jî hes nakin. Ew cîhatê ku ku armanc dikin çar pênc qenatê wa televîzyonê 24 saeta xebera û axaftinê xirab û ne di rê de dibêjin. Heger saetek yan çend saet ji bo heger radyo be yan televîzyonek be, Ya di bernameyekî de ya di meqalekî de armanckirin bi şêwazekî gelkî hovan e. Partiya Demokratîk Kurdistan PDK got ku piştî nîvro roja sêşemê çekdarên pkk di rêya mûşekan ve êrîşeke tirsonek kirin ser bengeha weşana dezgehên me li Çiyayê Bêxêr navbera bajarê Duhok û Zaxo de ku di encamê de ziyaneke madî mezin gihiştiye avahiyê û amêrên bingeha weşanê. Dezgeha Rewşenbîrî û Ragihandina Partî Demokratî Kurdistan di daxuyaniyekê de êrîşa tirsînok ya çekdarên PKK bo ser bingeha weşana jimareyek radyo û kanalên televizyonî li sinûrê îdareya serbixwe ya Zaxo bi tundî îdane û şermezar kir. Di daxuyaniya xwe de Partî Demokratî Kurdistan got ku piştî nîvroya roja sêşemê çekdarên PKK di rêya mûşekan ve Êrîşeka tirsînok kirine ser bingeha weşana dezgehên me li Çiyayê Bêxêr, navbera bajarê Duhok û Zaxo de, ku di encamê de ziyaneke madî ya mezin gehişte avahî û amêrên bingeha weşanê û bû sedema rawestana bexşa Radyoya Duhokê û kanala Duhok TV û Radyoya Zaxo û kanala Delal TV û çend radyo û kanaleke din ku di rêya wê bingehê ve bername û programên xwe bo wê deverê diweşênin. Partî Demokratî Kurdistan got di demekê de em vê kiryara tirsînok bi tundtirîn şêwe îdane û şermezar dikin, radigihênin. Ji bilî tirsa pkk ji dengê dilêr û bêrû rastgoyî û ragihandina Partî Demokratî Kurdistan tu wateyeke din jê re nîne. Partî Demokratî Kurdistan got ku ev hewla nezoka çekdarên pkk ji bo serkutkirina dengê heqbêjiyê û dengê neteweyî û niştîmana medyakaran û ragihandina partî ye. û ji bo perdepoşkirina karê neyasayî û dagîrkerane li Herêma Kurdistanê, çekdarên pkk bi awayekî tirsînok êrîşî yek ji bingehên herî pêşkeftî yên pexşa dezgeha rewşenbîrî û ragihandina Partî Demokratî Kurdistan kirin ku ev bingeh ji bilî ku bingeheke bexşa mîdyayî ye, nîşaneya bajêrvanî û pêşketina Herêma Kurdistanê ye û tu behaneyek nîne ji bo armanckirina vê bingehê. Partî Demokratî Kurdistan got ku her weke eşkere ye ev kiryar nîşane darman, rûxan û şikistine bername û fikrê bi serçûyê wî taqimî ye ku pena bo tevaya karên nemirovî û neyasayî dibin ji bo gihiştin bi armancên tawankarî û dagîrkarî. Di dawiya daxuyaniya xwe de Partî Demokratî Kurdistan got ku careke din vê kiryarê îdane û şermezar dikin û daxwazê ji çekdarên pkk dikin ku dest ji Herêma Kurdistanê helgirin û êdî nebine sedema gefê û neseqamgîriyê. Ji aliyê xwe ve Doktor Abdulhekîm Beşar endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS got ku armanckirina baregeha Radyo Rêbaz cihê şermezariyê ye û karekî terorîstî ye. Ji bo karê pkk got ke ji roja ku pkk peyda bûye gerek me re yanî fêm bike pkk çi karî dike. Pkk karê dijîtiya kurdî resen dike. Heg hêzek kurdî resen bi PYD şerê wê dike. Herêmê Kurdistanê PYD şerê wê dike. Xaza Kurdistanê ku derê PYD pkk tevcîr dike. Ji ber wê na yanî beşek ji karê wê nayê. Di destê dijminê Kurda de yê çi dengekî Kurd Radya Rêbaz dengekî Kurdî şerîf, welatparêz, dengê Kurdê Sûrî resen bû, dengê Kurdê Sûrî diga devera Goman kum ew ark. Dixwaze wî dengî vemirîne. Ji ber wêna yanî karekî îrhabî ye, mewdan e û beşek siyaseta pkk dijê Kurdî. Nivîsgeha Peywendiyê Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye armanckirina pkk ji baregeha weşana Radyo Rêbaz û hin dezgehên din re bi tundî şermezar kir. Nivîsgeha Peywendiyê Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku doh piştî nîvro bingeha bexşa. Radyo Rêbaz û çendîn radyoyên din yên Kurdistanî li Çiyayê Bêxêr lê nêzîkî Geliyê Zaxo ketiye ber hêrîşeke mûşekan ya çekdarên PKK'ê. Da zanîn jî ku di encamê de ziyaneke madî bi avahî û dezgehên bingehê ketiye. Lê çi ziyanên canî nebûne. Amaje kir ku kiryara têkdarane ya terorîstên ya terorîstî riswa û şermezar dikin û bila encamderên vê kiryarê baş bizanibin ku deng û reng û peyama azadîxwaza nayên rawestandin. Di dawiya daxuyaniya xwe de got ku ev cure kiryar tenê xizmeta dijmin û dagîrkerên Kurdistanê dikin. Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim Duhokê li cem rojnamevan Kawer Nêrweyî berpirsê Mala Lawan li bajarê Duhokê. Birêz Kawer dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin bizanibin ka armanca PKK ji armanckirina dezgehên ragihandinê yan jî cihê weşan û bexşê çi ye? PKK bi vê yekê bi vê karî çi nameyek çi peyamek gihand? Belê ev demê hewa baş, demê bînerên kenalê hewayên rêzdar baş û xweş bîtin. Helbet ya xuya ye berêz ku ev hêrişên ku ji layê çekdarên PKK ve têne kirin yan mebestên gelekên ron û aşkera tûşene û gelek caran pêtivî xwendin û şirovekirinên tîr jî naketin ji bo hêrişên PKK ser cih û deverên cuda cudayên axa Herêma Kurdistanê. Diyar e ku her destpêka prosa siyasî ya azadiya Herêma Kurdistanê ku sala piştî ku serhildana pîroz a Başûrê Kurdistanê pkk wekû take hizba Kurdistanî bû li ser mistewayê dinyayê ku şer bi Herêma Kurdistanê firotî û nerazîbûna xwe bi şêweyekî fermî diyar kirî beramber hebûna evî qewarê siyasî yê Herêma Kurdistanê ku ev xwe bi xwe jî yanî rengvedaneka geleka nerênî hebûye li ser wê çendê ku Wekû hizbeka kurdî ya ya kurdî li ser mistewayê dinyayê şîna ku piştevaniyê di prosa siyasî ya Herêma Kurdistanê biket bilekis bûne rêgir û berbest beramber pêşveçûnên wî demî yên siyasî ya Herêma Kurdistanê. Tebîî ya ku ev care ku ku ew hêriş ser bingehên me yên ragihandinê kirî bi taybetî ku li devera Behdînan û çendîn kenalên dîn Çendîn kenalên din Kurdistanî pexşê wan hatiye rawestandin ji dayê çekdarên PKK'ê ve ev xwe jî diyar e ku hemî muesesatên Kurdistanî û hemî cihetên cuda cuda yên Kurdistanî mustehdifin ji dayê PKK'ê ve û PKK hîç rêzê li taybetmendiya Çima mustehdifin? Çima têne armanckirin birêz Kawar? Yanî armanc û mebesta PKK'ê ji van kiryaran çi ye gelo? Tebîî têkdana emn û asayîşa Herêma Kurdistanê ye, bêrêzîkirina beramber serweriya yasa, serwerî û axa Herêma Kurdistanê, rêznegirtina li taybetmendiya siyasî û cografiya Herêma Kurdistanê ku wekî cenabê hewe pê ageh ku Herêma Kurdistanê take mînber e, take take parça ya li ser mistewayê dinyayê ye ku Kurd tenefusê tê de hilkêşin bi şêweyekî azadane, qewareyekî destûrî yasayî ye, serencamê xîn û xwe û mandîbûn û şehîdên axa Kurdistanê, xelkê Herêma Kurdistanê ev ev Kurdistana hatiye hebûnê. Yanî pkk diyar dike din vê hêrişê dixwe şer'iyetê didete dijminên tarîxî yên gelê Kurdistanê ku dîv çekdarên PKK'ê bihîne nava axa Herêma Kurdistanê de we doza Herê doza Kurdî û Kurdistanî texîr biketin û paş ve bihêlîtin ji bo gehiştina armancê xwe ku serxwebûna gelê Kurdistanê bi şêwekî giştî. Yanî ya diyar e ku ava pkk diketin ne ji bo hindê ye ku ew dirûşmên pkk gelek cara di gotarê xwe de hildidin ser ser mistewayê atifî mihawilê diketin. Ku peyama xwe ya şêlî ve yanî bi şêweyên cuda cuda bigihînine xelkî û mihawilê bikin ku xwe bikene parêzvanên dozê rasteqîneyên Kurd û Kurdistaniyê lê mixabinî ve rengvedanê wan, kiryarê wan em ê dibînîn ku temamen berûvajiya gotara wan e we gelek cara ji xwe digihîte wî astê. Pirsek di vir de hate holê mamoste Kawar. Çima qada xwe em bêjin li Bakurê Kurdistanê hêlane û berê xwe dane Herêma Kurdistanê te jî amaje pê kir ku dixwazin têkdanê bikin, ewlehî û ewlekariya seqamgîriya Herêma Kurdistanê têk bidin. Baş e, çima dijatiya Herêma Kurdistanê dikin? Me yanî dixwazin yan jî kiryarên ku encam didin dikevin xizmeta kîjan aliyê de? Tebîî ya diyar e yanî ev rastî ev ev pirsyare pêtivî ye ku ji rasteqûş wî cîhetî bihête kirin ku çima têne axa Herêma Kurdistanê de û rêzê taybetmendiya Herêma Kurdistanê nagirin. Ev e pirsiyareke pitir pêtivî tewcîhî layanên çekdariyên PKK bihête kirin. Bes awa ku em dibînîn û heqîqeta wan bo me diyar bûy ev e şer'iyetdan e bo dijminên qeziya Kurdî, keltûrê Kurdî, ferhenga Kurdî ku şer'iyetê dene Tirkiya ku ev kep rêya PKK daxilî axa Herêma Kurdistanê bîtin bibine asteng beramber projeyê siyasî, stratejî, aboriyê Herêma Kurdistanê. Yanî ev ya diyar e, ev e pêtivî hîç tehlîlal e ku pêtivî dîvçûneka hûr jî naketin. Em ê dibînîn roj bi rojê her her cihê PKK qestê lê biketin û bihêtin bingehê xwe dan şer'iyetê dete Tirkiya ku Tirkiya mubaşir hêzên xwe yê di zemînî û yê esmanî bînte wê deverê. Kewata dema PKK ev ê diketin Ev şer'iyetdan e bi hêzên dijmin û em hemî dizanîn ku saha siyasî ya PKK li Bakurê Kurdistanê ye û cografiya siyasî ya Bakurê Kurdistanê têra hindî heye ku ev dike çekdarên PKK li wê rê berdewamî bidene meşa xwe ya siyasî û ev dike ew modêl nemaye ku tu bihê rêzê taybetmendiya Başûrê Kurdistanê negirî û tu bibîye stirî beramber Projeyê siyasî yê Başûrê Kurdistanê. Lê ev ê wê nagehînîtin ka ku layanên Kurdistanî peywendî gelek dane bin û tensîqê nekin. Bilekis yanî PKK çiya bi şêwên gelekê serdemane îstifade li azadiya Başûrê Kurdistanê biket wekû çeka azad şûrê siyasî yasayî destûrî ve ku bişêtin wekû şûrê diplomasî şûrê mîdyayî bi xwe bi kar bînît û bişêt peyama xwe ya durist û heqîqî kar bînî tu bigehîn te dinya derve ku wekû gelekî mezlûm li Bakurê Kurdistanê lê dema ev ê neketin û xebata xwe ya çekdarî ya siyasî li cihê xwe yê rasteqîne neketin û bihête Başûrê Kurdistanê de bi tu demî hezaran pirs li ser PKK, ser siyaseta PKK, ser meşa wê ya siyasî tête hebûnê û em ê bînî derencamê wê jî her xelkê Herêma Kurdistanê ye, muesesatê Herêma Kurdistanê ye, Cografiya Herêma Yani dawî Kurdistanê pirsyar birêz Kawar li ser encamên wê. Ev encamên van kiryaran wê çawa bandorê li ser xelkê Herêma Kurdistanê bikin, li ser qewareya Herêma Kurdistanê. Yani qonax qonaxa bê rewş berev çi qonaxekê ve diçe? Tabiî yanî heta nûke wekî ber nûke me amaje pê kirî em ê dibînîn rengvedana wê li ser axa Herêma Kurdistanê heye çunkî Saha xwe ya siyasî ya çûl kirî berev axa Herêma Kurdistanê ve hatîne û em bînin roj bi rojê tank û top û zirîpoşên ji layê dewleta Tirkî ve ser axa Herêma Kurdistanê heye û em ê dibînin nêzî 500 gunda li başûrê Kurdistanê ev dike bêbehrên ser axa xwe, ser ser gundê xwe, ser xêrûbêrên welatê xwe ev dike derbeder bûyne berev bajêrî bajêran hatîne berev komelgehên cuda cuda hatîne ev xwe bi xwe jî Tesîra wê ji layê iqtisadî, ji layê siyasî, ji layê civakî hemî tesîrê li her xelkê Herêma Kurdistanê dikin û li Başûrê Kurdistanê dikin û her wesa ji rûyê emnî ve jî em ê dibînî roj bi rojê cihên cuda cuda ji layê PKK ve têne barankirin, têne mûşek barankirin ku ev e xwe bi xwe jî yanî dumahîca ser encam ku xelkê Herêma Kurdistanê zerermend e. Lê ev e Wê yanî bila ku pkk û karbidestên wan û serên pkk bizanin ku ev e îrada gelê Başûrê Kurdistanê sis nakin û ev e nabîde sedemê wê çendê ku gelê Kurdistana Başûr ku bêdeng bin beramber evan kiryarên têkderaneyên pkk belku pitir xelkê Başûrê Kurdistanê bi axa xwe, bi welatê xwe, destkeftên xwe, alayê xwe, Serkirdên xwe yên xakî ve têne girêdan û dê berdewam heta dumahî nefesî li ser rêbaza xwe berdewam bin û dê evan destkeftên Herêma Kurdistanê parêzin û misteedên ku giyanê xwe jî bextên wekî yên pêşiya xwe çawa bext kiriye ku ev destkefte dest xwe veyînan. Em jî amade ne ku ev cûre bi hemî şêweyekê ser mistewayê diplomasî, siyasî, leşkerî berevaniyên axa xwe, alayê xwe, destkeftên xwe Wekû Başûrê Kurdistan bike. Gelek spas ji bo birêz Kawar Nêrweyî berpirsê Mala Lawan li bajarê Duhokê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Temaşevanên birêz wekû me amaje pê kiriye îro bultena me taybet e li ser kiryara PKK ku encam daye tê de barageha weşana bêjên Radyo Rêbaz News her wiha hin dezgehên xwecihî û li Herêma Kurdistanê armanc kiriye li Çiyayê Bêxê li Zaxo. Em ê baş li ser vê mijarê rawestin. Vê carê jî sê mêvanên min hene. Mamoste Beşar Emîn endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Her wiha li vê derê li stûdyo rojnamevan birêz Nûridîn Osman amade ye. Di rêya Skypeê jî birêz Abdullah Îmam yasanas û berpirsê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanê mêvanên min e. Hûn her sê bi xêr hatin mamoste Beşar ez ê ji cem te de dest pê bikim. Helwêsta we hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye partiyek sereke ji ENKSê ne. Derbarê armanckirina PKK ji barageha weşana Radyo Rêbaz ku radyok ser bi PDKSê ve ye û hin dezgehên din li Herêma Kurdistanê li Çiyayê Bêxêr çi ye? Silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re û ji karmendê we re û ji guhdarê we re. Bi rastî jî mane tiştekî xuya ye ev ya. Yanî ev karê ha karekî bi rastî jî mudanê kulil wek bê meayîr yanî ev tiştekî xerab e. Yanî îstihdafa li gor qanûna dewlî, li gor mesailê wesaîtê dewlî, li gor urfa alemê mesailê yanî îstihdafa ciyê û muessesatê medenî gerek ev ya tiştekî gerek ew li xwe vegerin ev tiştekî kêmanîk mezin ji wan re du cara yek jê no tiştekî ne eskerî yê du di elam hur dinyayê tevdî di der mewaqia der dera der riwa çi radyo bin çi televizyon bin çi dûr rastî xwendî eziyetê digihînin wan xwendî ew Îsaetê jê dibînin û ji wan re yanî bêtirî got ciyê istihdaf bi ciyê istihdaf bi xina xesaretek madî çêbûyê ew ya jî ne ew muşkila hanî mezin e lê ez dibêjim ji wan re gerek ew li xwe vegerin ev du cara yek jê manayê hûn qemeh dikin manayê wê hûn ne demokratî ne manayê wê hûn dengê hur dengê mîhenî dengê dengê dêmekî dêmek ev rêbaz tiştekî seh dibêje û ew tiştê seh ji gor wan nayê telê wan nayê dêmekî yanî ev ê ew istihdaf kirine yanî xwendî wê dêmek anha wextê Îsraîliya Şêrîn Ebû Eqlê kuşt dêmek li ser heqiyê li gor vê meyara wan yanî em ecêmayî dimînin yanî ev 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 fitrak dû dirêj bi rastî jî yanî di meselê îlamî de meselen 24 li Sûriye girtin Rûdaw girtin, gelek gelek îlamiyê me girtin, murasilînê arkê girtin, sê kesê xuya bi nav û deng îlamînî mihenî ew girtin, axir tarî berdan. Yanî yanî ecêb e vê pêla vê tariyê îstihdafa îlamê dikim şeklekî xerîb li'enû îlam îlama mutearif li ser ev îlama hanê îlamek hurr e Îlamek mîhenî ye, îlamek heqîqî tişta dibêje bi tecerud, bi hiyadiyet diştexire, fe ev hiyadiyet xuyayî qelê wan nayê, xuyayî îlamê hur dijî wan tê hesêbê, ji ber vê yekê dibêje va kiryara bisekinînin, ev kiryarê xerab xizmeta me qediya me nake, ev kiryarê xerab dûr tiştê tiştê we hebin bi xelkê re bi hîwarê hel bikin, dûr vê ya ne cuzek ji emeliya eskeriyê, ev ne te istihdafa Quwatê eskerî kirine, ev ne tehnek murabidin ser hudûdê te ya nizam çi te mustehde ne vî rengî yan te îlam wextê vî rengê han bi îlamê istihdaf dike bi rastî jî tê zanîn ku tu tu deng dibirê tu nayê xel bibîzin tu nayê ma delîlê eyûbê te tên keşifkirin delîlê eyûbê te xuya dibin delîlê kêmayê te xuya dibin ev îlamê han heger Mecal xel didin elam çi bibêje dûr xel red dikin dibê ev seh e ev xelet e ev wayî ev wayî wextê aciz in nikarin red bikin demekî wê we istihdam bikin bi vî rengî hana Baş. tiştekî mudan e. Belê. Mamoste Beşar li gel min bimîne ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe mamoste Nûridîn ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye careke din tu bi xêr hatî birêz Nûridîn. Tu wekû rojnamevanekî Kurd ev bûyerên ku duh çêbûne pkk Baregeha Weşana Radyo Rêbaz her wiha çendîn dezgehên din li Çiyayê Bêxê li Zaxo kir armanc. Tu çawa şirove dikî, çawa dinirxînî, çima di vê demê de hat? Yanî nirxandina we jê re çi ye? Destpêkê spasiya we dikin, silav û rêz bo mêvanê we, ji bo temaşevana, guhdara û cemawerê we teva. Ji bo pirsa te, Xwedê tiştekî heram li cem PKK tune yî. Ew miletê Kurd û çi berjewendiyê xizmeta miletê Kurd de hebin meselen. Dezgehên rewşenbîrî bin, ê ragihandinê bin, ê mesela aborî bin, ê dîplomasî bin, li Herêma Kurdistanê bin ya li Rojavayê Kurdistanê bin, geh wan dişewitînin baregehên partiya, alavên mesela tiştên aliyê din ê berî niha li hinek dezgehê din jî çêbûbûn ser bi hinek aliyê din vê partiyê nav kir mamoste mesela Rûdaw 24 ew jî dihatin girtin dikevin ber êrîşa din. Ev ne tiştekî ne û timî ev kar hebe ji ber ku ewana ti dengî ji xeyrî dengê xwe qebûl nakin, nikarin û ev dengê qabilî wan çi qeysî kêm bi, çi qeysî dûr bi jî ew dixwe digîrêne dixwazin wî dengî li derewê bixin û 100,000 hecetê wan hene aneka wê bînin ji ter bisewixînin têxin nav hevalê xwe de mişkile di vir de yî ji xwe wê têxin nav hevalê xwe de wê biberrînin wê bêjin ev tiştê me kirî eyn dikeve xizmeta Kurdistanê de. Mekîna wan ê elan. Ji bo dixwaze ev dengê din tune bi. Em bêjin va til vir êrîş kirî bê namê êrîş kirî karana tarîkê pê vekin bê wela ve qaîdak tirkî bû a eskerî. Wilo wê bikin wê xelkê wan jî yeqîn bikin mişkê. Ji bo wilo jî gava ev deng hebe ark yan qenatê din bê rastiyek bikeşifîn me tirsîk mezin ji wan. Çima di vê demê de? Ji ber ge ana ezmak mezin çêbû Kurdistana Sûrî. Cardî mesela Tirkî dibêjin ez êrîş bikim. Mesela hêdî hêdî Rûsya ketî sîraekê vedikişe dixwaze tiştek din wê derê mesele çêbibe. Mumkin e rojek ji rojan proseyek Tirkî çêbi serbazî di wir de. Xelk ji nêza dimirin. Ez ma xîzaî heyî, ez ma niftê û gazê hêdî hêdî çêdibin. Kahrebe ana hêdî hêdî tune î, hîn nebûyî havîn. Ana bûyî hesret. Av û kahrebe ana li cem xelkê hesret e. Aniha bîskat berî ki ez bêm hinek postê xelkê sivîl xwendin evê ki dûrî siyasetê gişa got nema xema me yî agir bi ku dikeve nema xema me yî xema me bûye em gepa nan peyda bikin. Niha muşkîla ez ma nan îca dixwaze tesdîr ez me çêk. Ji xêrî vê mes ji vê ermancê ermancek din jî heye textiye ser mecazirê ki çê dibin. Mecazir çi ne? Revandina zarokê biçûk ê qasir. Keşkek do revandin berî spokê ji nizam bên hat wî derê emrê 14 salî. Ji xêrî wê îja ev heye eşkere em pê zanin. Herûb îlel emame, tesdîra ezmeyê û textiya ser ceraimê wan, hezar ermancê wan hene ê veşartî ê di bin tawlê û ê ser tawlê. Û li vir jî nasekine. Wana hedefê wan tiştê meztir in. Ji xala rayên am li Kurdî wê xelkê pê mijûl bike, kes nema tê wî ber mesûliyayî disekinîn. Ka weriya bû ev êrîşê ana Tirkî çêdikin sebeb çi? Tu çima tu nagî helekê diplomasî bi Tirkiyê re? Tu çima vê ezmahanê tu qut nake? Wê her bi Tirkiyê re bibe hevalê CHP. Em naxwazin mijarê biguherin. Ez dixwazim ev tişt kevin siyaqê wê de. Tehalûfatê wî bi dijminê Kurda re yî û edaweta wî bi êg quwa hebkî nêzîkî Kurda bi. Yanî opozisyona Sûrî gav bi alî Kurda davêt çû bû dijminê wê. Erdogan gav bi alî Kurda davêt çû bû dijminê wî. Çû tehalûf beramberî wê bi kêr kir. Li Sûrî çû hevalê nîzamê û li Tirkî çû bû hevalê CHP'ê. CHP kî gelî hevala? CHP hezba Kemalîst e êgir Şêx Seîdê me şeniqandin, êgir Tîfaqiya Sîver herifand û Tîfaqiya Lûzan anî şûnayê got ne Kurdistan heye û ne tiştek û ne Kurd hene û Tirkê çiyan e. Yanî li kwî derê dijminekî Kurda heye pkk dibe xulamî. Yanî tu tu dibêjî niha pkk di rewşeke asteng de dijî loma bi van kiryaran encam dide. Îja astengiya wê ne ji wê re ye. Ew dixwaze xwe bisewiqîne, dixwazin cumhurê xwe dayî dû Razî bike. Ana wana simeta wan ji wan re muhim e. Mamoste îşare kirin û yaxê ve tadîl simeta wan dike. Ev tiştê ku hûn dikin hûn zererê erê heya hûn zererkê digînin alavek ragihandinê hûn kesekî di dua digirin dawî hûn ê wan berdin dawî ev tiştê ku we xera kirî jî wê bê selihandin bes simeta we têk dide. Ma hel simeta PKK ji PKK re muhim e? Na ne muhim e. Ana wê her cem cumhurê xwe cumhurê wan jî giştik ne çixara PKK bi serê wan danagire. Heya sibê em kirasê xwe biqetîn bêya bo va îşar û va mişar. Yaxî aneka ka vê dezgehê çi kirî ji te? Tu çima ji gotina min ditirsi? Va ê te sîlah bi te re êm qelem min re yî. Kengî min tehdîd ser jiyana te kirî? Ez bi gotina xwe dibêjim. Çima hûn karin fikrê. Yani pirs di vir de ew e mamoste Nûridîn. Yani çima dijayetiya her em bêjin alavek kesayetî ne hevnerîn bi wan re dijayetiya wan dikin. Çima dikin armanc? Yani PKK ser derewekê ava bûyî. Tu wê derewê biherifîn kes dorê namîne. Îja aneka ew hevalê xwe qormîş kirine. Museqefînê wan cerîme di vir de ana museqefînê wan hene xirîcê camian muhendis in dektor in. Reş reş pêş wan dike dibe reş dibe na spî madem PKK jêr gotî. Musîbet di vir de gelî hevan. Ew gotina rastiyê nikar qebûl bike. Baş e tu çima silûkê te, kiryarên te, fiilî û tu hemî tiştî efkarê xwe û fiilê xwe te eşkere dibêjî xelk karin Çi bikin wê bikin. Tu suretê Serokê Herêma Kurdistanê, rumûzê Herêma Kurdistanê tu li şara darxîn û îxanet û xiyanet û tu bişewitîn tu pêr ala Kurdistanê kê bi kirdar û bi gotin û bi feil kes li wê derê ne tê kuştin ne tê revandin û ne kes molotova da bên wan tiştek bi wan nayê. Bes anaka kesekî rojnamevan, kenala we, kesin din serbixwe biştexilin ew ê rastî tehdîdê û êrîşê bên û rastî terorkirinê jî wê bên. Ne dûr e. Ji ber gelek xelk ser gotinê hatine girtin û belkî di bin tazîbê jî hatine kuştin. Ê baş e. Tê çima tu heq didi xwe tu serbest biştexili û tu silûkê ew iştexaliyê xwe jî tu biki silûk û tu here ser wî silûkî tu tehalufê bi be'siyar biki û em di muhîtê sinna de ne. Yanî dora me erebê me ê giş sinnayî û pişt me jî giş sinnayî. Tu te me kir dijminê wan û tu bûyî li Tirkî bûyî hevalê Elewiya, CHP Elewî ne û li Sûrî jî tu bûyî hevalê Elewiya û ev her du eqelî ne. Tu çima me dikir dostê dijmina û xulamê Carek din ez ê vegerim cem te mamoste Nurdîn. Mamoste Mamoste Abdullah dem baş careke din ji warê di warê yasayî de yanî ev tawana ku duh PKK encam daye tê de barageha weşana Radyo Rêbaz û çendîn dezgehên ragihandinê yên Herêma Kurdistanê li Çiyayê Bêxêr li Zaxo armanc kiriye di warê yasayî de çi şirove jê re tê kirin ev çi cora tawaneke tê hijmartin. Êvar baş te re û ji hemû mêvanên te re. Her wiha ew tawana ku duho li dijî ew cihê ragihandinê li Çiyayê Bêxêr çêbûyî cihê şermezarkirinê re şermezarkirinê ye tê guman. Di warê yasayî de yanî xuya ye ev cerîmetek wekî rengekî leşkerî li ser cihekî sivîl bûye cihê ragihandinê eva yanî bi erebî dibêjin eyan medenî ye yanî tiştine ê xelkê sivîl e cihê ragihandinê ne yanî îşê wê ji şer tune ye ne ne wesîlake ne alaveke ji bo şer hatiye avakirin. Ev cerayên şer têne hesaba hesibandin dema di derê di dema şer de werin anîn. Û di halê xwe yê adî de jî dimîne cerîme her dimîne cerîme. Muşkile ne tewsîfa wê qanûnî de ye. Muşkile wê çawa hîcar dûvketin jê re çêbibe, çawa muhasebe û muleheqe jê re çêbibe ew jî mewzûek dûr û dirêj e û rewşa siyasî kurdî û rewşa emnî û eskerî kurdî jî hîro mecalê û derfetê Yani di dema niha de mamosta Abdullah di dema niha de eger heye ku em bêjin kesên encamder kesên tawanbar yên ku bi van kiryaran radibin werin sizadan û dadgehkirin? Helbet kesên ku van karan kar tîne divê were siza dan. Bes wê çawa were siza dan e? Wê li ku derê were yanî heger were girtin li pêş kîjan mehkemekê bê, dadgehekê bê wê were siza dan e. Bes ev cîheteke yanî şer dikine û û û li cem wan desthelatek heye li cihekî wan diparêzê û li cihekî çiyana hene bi wek leşkergehên wan li Qendîlê û derê din ew jî wan diparêzin. Yanî heta niha îmkanî tune ye ku ku werin girtin yan werin pêşkêşkirin li pêş dadgehan. Ev îmkaniya heta niha çê nabe muşkile ye ev yanî bes tewsîfa wê qanûnî tu kanî bêjî ev cerîmet e, tu kanî bi dûr kevî nas bikî kî ne ên di paşa kê emir dane kê ferman dane ku ji bo ev êrîş çê bibin ev pêwîst e bibe ji bo rojekê ku îmkaniya dadgehkirinê hebû yanî zanyarî hazir bin û dosya hazir be ji vê meseleyê re ji ber ku ew jî bi xwe karekî yanî pêşwext e divê were kirin. Bi were yasa dî de yanî bêtirî wanî şirove jê re navê baweriya min re. Ez min dixwest ez tiştine din li ser vê mesele bêjim. Yanî niha ev şerê ku dikin û cemaeta PKK berî dî wek berêzên hazir gotî cem min jî ez jî wa dibînim ino cem wana xetên yanî edeb û exlaq û qewmiyet tiştekî ku wan disekinîne tune yanî. Her wiha çi cerîmetê bikin di cem bi xwe ez xerîb namînim. Ez yanî cem min tiştekî xerîb tune ye. Her tişt ji wan tê û her tişt jî ji wan înan dibe. Di vê wextê de ewna hindekî yanî pirsek çêbûye li cem wana ji pêşhateyên li ser qada navdewletî û li ser qada herêmî jî. Ew pirsgirêk çi ye ku li cem wan dirust bûye? Pirsgirêk ne tenê li cem wan dirust bûye, yanî pirsgirêkek gelemper heye, giştî heye li ser qada navdewletî û tesîra wê li qada Sûrî jî heye û netîca pişt bi taybetî piştî şerê Ukrayna û ew zeîfbûn û qelsbûna hêza Rûsî di hundirê Sûriya de û li şûna wan pasdaranê Îranê dikevin û Amerîka dixwaze ji nûha leşkergeh û bilkeyên xwe di hundirê Kurdistana Sûriye de xurttir bike û lê vegerîne. û Amerîka hewl da belkî hevdîtina bi Tirkan re çêbike li Rojavayê Çemê Furat li Ezazê. Yanî gelek pêşhate hene û vê dawiyê jî ew gefên ku ku hikûmeta Tirkiyê û taybet Erdogan dixwe ji bo dibêje em ê hêrîş bikine gelek pêşhate hene dihêlin ku metirsiyek li cem wan çêbibe. Zêdetirî wê ew ew nerazîbûna xelkê ji rewşa aborî û ji tirsa ji van gefan, tirsa ewlekarî û ji ew ceraîmên ku li dijî civakê dikin li hundirî Kurdistana Sûriyê de leşkerkirina zarokan, Piraniya xelkê hatiye tehcîrkirin û koçberkirin. Yanî civak gihîştî halekê ji îhtîqanê êdî nema kanê tehmûl bike. Gelek kes ku berê nêzîkî wan xwe dihesibandin ew jî êdî ji ji van kiryarên wan ne razî ne. Ev cemaeta dixwaze kar me bi kar bîne ji bo ku hindekî Yanî belkî wana bêdeng bihêle, belkî wana yanî vê meselê binpê bike ew. Bîne Mamosta Abdullah carek din ez ê vegerim cem te. Mamosta Beşar yanî ev kiryar dikevin xizmeta kîjan aliyê de, kîjan alî van tehrîd dike, han dide ku bi van kiryaran encam bidin û encamên wê li ser ewlekarî û seqamgiriya Herêma Kurdistanê wê çi be, bandora wê wê çi be? Carek din silav û rêz ji we tevdar be. Keko xuyayî ez dibêjim di wî wextê ku Kurdistan, Iqlîm Kurdistan, Herêma Kurdistanê de tê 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 qesif jê wextê qesma Îranî wextê îro Heşda Şe'bî û cemaetê han iqlîm istihdaf dikin û di wî wextê ku Te taliba keyî li ser meselê û ji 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 vir heta derê ha ez dibêjim ev mesela hanê ev mesela hanê yanî yanî xuyayî dikevin xizmeta kê wextê di wê tezaminê de ev karana dibin ev kiryarê hanî xerab dibin bi kê re temam dike vê meselê dijî dijî kurda kurdayetiyê çilo temam dike ew e Ew dibêjin belkî diyar e ji xelkê tevlî re û ji xwe ev e musîbeta me. Yanî ne tiştekî bêhemdî ye û ne tiştekî efwî ye û ne tiştekî xeletî ye, tiştekî bi textîr, tiştekî karek dibe dijî kurdîtiyê, dijî kurdayetiyê, dijî Herêma Kurdistanê bi taybet û qediya kurdî bi giştî bi rastî jî ciyê mexabiriyê lê ka em bikarin çi bikin. Ez dibêjim ew jî xuyayî diyar e ku dikeve xizmeta kê, ne bes dikeve xizmeta kê, ev tiştan tev di muxeteteke mutefeq in li ser, ji wir heta derê han heta derê han li ser meselê îtîfaq heye, dijîtî herêmê dibû, dijîtî kurdayetiyê dibê. Hekêm e. Belê. Baş e niha yanî pkk di çi rewşekê re derbas dibe heta ku em bêjin qada xwe ya serekî li Bakurê Kurdistanê, hêlayê û hatiyê Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê ku herêmeke qawereyeke em bêjin keyaneke federal e tê de ewlekarî û seqamgîrî heye. Baş e çima Herêma Kurdistanê dike armanc? Çima ragihandina azad dike armanc? Ev baregehên ku duh hatin armanckirin Sedem û armancê çi bûn gelo? Ez dibêjim car dî jî ez ê gotinê xwe dubare bikim yanî ev meselê dibin yanî ne bêhemdî dibin yanî û armanca va tiştana textîtek jê re heye ev ew şirîkê yanî ne bes li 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 Kurdistanê niha li li Sûriye li Sûriye em nizan ana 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 pêşeroj çi yê tehdîd û êrîşê Tirka em bendenê kala kengî bibê û tu dibînî car dî Car jî xwe bêdeng dikin tîcahê va mesela weke eno tiştek tune weke eno yanî bedêla li yek rêzî û yek helwest û yek nizam çi bigerin tên ana qasîrata car dibin û meşakila û kiryarê ji vir heya de yan kiryarê xerab dikin û nizam çi dikin ez dibêjim ev meselana ne di îro de û ev tiştê hem bi tezamun bi hev re ne bi rengekî efwî tê ne bi rengekî Yanî wilo bêhemdî ya nizam çi ya sutfak e. Ne wayî ebeden. Ev heye hesîla textîtekê û cudayî e. Baş. Û xuyayî diyar e. Belê. Mamoste Nûridîn carek din em vedigerin cem te. Ev aliyên ku Herêma Kurdistanê dicatiya Herêma Kurdistanê dikin çi ji Herêma Kurdistanê dixwazin gelo? Xwedê niha mamoste jî işare kir. Mesela Herêma Kurdistanê û teyarê qewmî ê Kurdî li kuî derê hebe PKK bi vê rolê radibe, tu nar lê dixe. Bes propaganda ki dike musîbat mezin gelî hevala. Hay me jê tune yî. Ev propaganda ki dike dewletê tu lê nar nefsa armanca van dewletayî. Yani mesela. Herêma Kurdistanê û îstihdafkirina wê. Ala Kurdistanê û navê Kurdistanê û pêşmergê Kurdistanê çima li cem PYD'ê heram e? Çima li cem PKK'ê heram e? PKK kar baş alê hemû dinyayê û ji xêrî wê ji xwe re 50 al jî çêkirî. PKK û PYD û ev nava nagiştin. Yek ala Kurdistanê tu çima nabîn wek ala Cumhuriyê ji xwe re? Temam anaka ev ezabana giştik ala Kurdistanê dibînin ala Kurdistanê am ji me giştika rê û navê Kurdistanê dibînin navê ji me giştika rê û pêşmergê Kurdistanê navê me giştika rê ê na tenê dibê na ev navê pêşmerge ê başûrê Kurdistanê tenê al a başûrê Kurdistanê tenê navê Kurdistanê ê başûrê Kurdistanê yanî wana dibîne dibê çi dibê vana dewleta qewmî ne ev rumûzê unsurî ne ê me em umma qewmî dixwazin em umma demokratî dixwazin Şiara kê wek İslam dewleta Ebbasî û Umewî lo ino xelas em giş misilman in. Tu çima tu dibêz Kurd im? Çê nabe tu bêz Kurd im. Baş e. Tu çima xwe dike Ereb? Êdin Faris xwe kirî Şia û netewe wek dewletek ji xwe re çêkir. Êdin ji xwe xwe kir mezhebekî Henbelî, yekî xwe kir Şafiî ji bo herêk dewleta yî hebe. Bes giha cem min, ala min û navê min û dewleta min Ereba dewla Ebbasî û Umewî şerê min kir. Memlûkî û Fatimî şerê min kir. Belkî heya hedekê Osmanî ne wek wan bû ji ber parastina îmaratê me kirin. Di raya me de nêzîktirîn xunaxa tarîxê de belkî bêtir Osmaniya xisûsiya Kurda îhtîram girtî. Jê pê ve ev dewletê niha hazir yanî ja bigê merhala Be'es li Sûriyê û li Iraqê û li Îranê û hukmê eskerî li Tirkî ew jî navê Kurdistanê qebûl nakin. Ew jî navê pêşmerge qebûl nakin. Ew jî ala Kurdistanê qebûl nakin. Ê mana wê wek wan e. Wextê gava cerîmak çêdibe ez ka kî mustefîd e? Kî mustefîd e ji vê cerîmê? Akî destî wî di vê cerîmê de heye. Kî mustefîd ji nehiştina navê Kurdistanê û ala Kurdistanê û herêma Kurdistanê? Îran e. Heşda Şehbî ye. Beşar Esed e. CHP ye. CHP agir nefsa wextê serdana Kak Mesûd ji bo Amedê ji bo prosa aştiyê bi rê ve bibe. CHP di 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 sehîfa Cumhuriyet de a berdevka wanî fermî zanî çi gotibû? Dibêje Erdogan û Layê Berzanî dixwazin Tirkî dabeş bikin, welatekî ji Kurdar çêkin. HDP rehişt xwe û proseya aştiyê sekinand, çû ji bedêla CHP madem tu wilo dibêje û Erdogan dixwaze welatekî Kurda çêke, xwe hafîz ji qewla hevalê me yên birayê me yê Hewlêrî ya ve, eno ez nema bi te dişuxulim, ez ê herim bi Erdogan re bişuxulim, yekî dixwaze welatekî ji min re çêke. Ma ne te ev xwîna van qîz û xortan ji bo welat dayî. Tu çima îcar tu çûbû dijminê AKP û tu çûbû hevalê CHP, mana wê fe'len tu didê dewleta Kurd ayî. Ev ne bi gotina me, bi silûkê wan, bi karê wan. Li gorî axaftina te rewş wiha nasekine wê berev gurbûnê ve biçe, teseîdê ve biçe. Nasekine çima her ew dixwaze me û Tirka bike dijminê hev gelî hevala. Ana ez fêm nakim çima em li Sûrî dijminê opozisyonê ne û em hevalê Beşar Esed in, PKK wilo kirî lo. Çima îja li Tirkî em madem tu hevalê hikûmeta yî, Çima tu li Tirkiyê ne hevalê hikûmeta AKP'ê yî? Me'l ilm baştirîn welatê navçeyê ê gi maf dayî Kurda û ew hêza herî xurtir di navçeyê de, bi xwedê Tirkî ji Îranê jî xurtir û ji Siûdiyeyê jî xurtir û ji Misir jî xurtir in û ji gelek welatê navçeyê xurtir in û hîn ser desthilatê Erdogan goya bo navê Kurdistanê mesmûh e. Partiyên Kurdistanî birexisînin. Ala Kurdistanê di metarê Ataturk de û Sabîha û Tûnzamçi de li Stenbolê hildar pêşiya serokê herêmê. Wê çaxê ne Îranê, heya niha jî Îranê elema Kurdistanê hilnade gi serokê herêmê here. Û ne Bexdad hildide û ji xwe Şam hilnade, bes ewî tenê hilda. Baş e, ma ne tu dibêjî siyasetê dikim lo, tu dibêjî ez bûm muhalîfê CHP'ê, ji ber ku ez Erdogan bixim, CHP bibe hikûmet îca yê heqê min bide min. Ê ma ne va me jî li Sûriyê wilo kir? Me jî me got me bibin hevalê opozisyonê, opozisyonê îtîraf bi heqê min kiriyê, bi milet û erd kiriyê, heger federalî ne federalî ev tiştin din in em ê di nav re safî bikin. Me jî me got me wilo bikin. De çima tu niha neketê? Ya na şerê nîzam elewî ye. Elewiyê ge îdara PKK dikin, ew zilamê Îranê ne. Wek got sîra Elewî û Sinnî anê deqakê ez vêya ji birayê xwe rû bikim. Em tu bivê nevê xezben enê me di mihwerê Sinna de ne. Ê ge bixwaz me têxin mihwerê Şîa de û me berra Sinna de û dijminatiyê di nav min û Erebê de Reqa û ê Dêrêxê û ji pişt min jî Tirkî giş Sinna ne û ê yanî tu çima tu dixe nav agir di Kurda. Mesleha me dajon ber bi Îranê ve. Karê hertimî meaşê xwe ji Heşda Şebî distîne. Eleqatê bi Îranê xweşboş in bi nîzam re eşkere ne û li CHP'ê jî giş qiyadatê wê Elewî ne û ez nas dikim û tu jî nas dikî. Hevalê PKK timî ev mehwer e. Dijminê PKK kîjan e? Ew ê rojekê silav kir Kurda dike. Muarada Sûrî hepkî bi alî me dihat. PKK em zan bê çi kir serê wan di Nibul û Zahra de û di Reqa de û di Dêrê de û ana giş bi çavê sor li Kurdan dinerin. Çima? Ji ber bi eynika neynika PKK li me dinerin. Fikra wan dike Kurd giş PKK ne. Hê îca dibê çima wela ketine Efrînê de mecazira dikin. Ma ne te jî Te jî ew ji hev xistin. Te jî têra xwe te ew kir xist êrîşî me kirin te te hêj em wan bibin dijminî hev. Beramberî wê li Tirkî te çû Erdogan proseyek aştiyê dest pê kir te çû çû CHP neqand. Aqil û lojîk çi dibêjin? Lojîk dibêje baba ev desthilatê mu'terefê şer'iyên ew hatiye opozisyona te dike şirîkê hikûmetê. Dibêje wer bi min re têkev parleman wer min re têkev hikûmetê. Tu çima çû îca dev ji opozisyon. Hikûmetê berda û tu çûbû hevalê CHP'ê. Ka CHP çî xwe dayî me? Me'l ilm me karîbû îstîfadak mezin ji cîrantiya Tirkî bikira ji ber gine 900 kîlometre sînor hene. Roja ku DAIŞ ket Kobanê de, la Kobanê ber niga çû. Rabû goya bû Kak Mesûd got ez dixwazim pêşmerga derbas kim. Nikare cewan here û nikare berren jî here muhasere. Di riya Tirkiye û di riya NATO re derbas bû. Ser vê ne ava bik û cîrantiyê ava bik bi Tirkiyê re. Mesela Efrînê jî nediçû ji dest me û bi tiştekî din jî çênedibû sulh û aştî xeyr xeyrul ehkamî yanî em ê ji xwe li hevdû bihatana û me ev dijminatî bidiqulipand. Ev tişt giş nekir îja îro rom ketine dijminatiyê bi Tirkiyê re bi Sunna re û van îja wextê gava dezgehek tê vê vî şeklî qebûl nake ji siyasetê û reftarê rexne dike bes bi gotinê Ê tîş bi eskerî tê beramber wî disekine. Ê me bi gotinê bi kar tîne ew bi tivingê tê beramberî wan û bi mûşeka bi wir wan dike. Baş. Mamosta Abdallah ev rewş heta kengî berdewam be û divê çi were kirin heta ku sînorek were dayîn? Baweriya min de ev pkk wek menzûma Serê xwe ji bo tunekirina heyîna Kurdan e yanî û niha jî di vê merheleyê de piştî hinek hindek destkeftiyên Kurdan çêbûne armanca wê yê esasî têkbirina van destkeftiyan e. Heta ev destkeftî hene û heta rewşa siyasî û cîhanê wek xwe ye û rewşa herêmê jî wek anha ye di baweriya min de tiştek nayê guhertin. Yanî wê wek xwe bimîne. Anha pkk Di di vê demê de li ser di baweriya min de li ser çar xetan kar dike. Li ser xeta leşgerî yanî her çendakî tu nêrî êrîşek biriye ser pêşmergan. Yanî dixwaze ew pêşmerge wek leşgerên ku ku Kurdistanê diparêzin biêşîne. A di diyan li ser xeta ewlekarî ye. Yanî ew û we berî çend rojan we dîtin jî çawa esayîş û û dezgayên ewlekarî ên Herêma Kurdistanê çeteyên pkk iktîşaf dikirin û çawa îtîraf dikirin ku ku plan çêkirine ji bo Kurdistanê xerab bikin. A sisiyan di warê aborî de dixwazin aboriya Kurdistanê xerab bikin û çend caran jî we dî ew boriyên petrola Kurdistanê difecirandin xerab dikirin. Û a vê dawiyê jî di warê ragihandinê de hîcar berî ragihandina xwe bi rengekî derewîn û propagandayeke wek vê derewîn bi rê ve dibin û dixwazin tiştan yanî berevaja pêşkêşî xelkê bikin û a din jî aliyê din ji ragihandina wan car dixwazin ragihandina xeyrî xwe qedexe bikin. Qedexa yasayî li cem xwe feyde nekir tevî ku Rûdaw qedexe kirin, Kurdistan 24 qedexe kirin, çiqas rojnamevan û û peyamnêrên wek Ark TV wana hatine girtin. Bi vê yanî îktîfa nekirin zêdetirî wê çûn li va cîgehê ragihandinê li ser çiyayê bêxêr jî xistin. Yanî ji wanî zêdetir êdî êdî kesî wan nekiriye û tiştekî din ez bêjim heta niha di dîroka PKK de ji roja damezrandina wê de û heta roja îroj ti dezgehên ragihandinê ne ên Tirka xerab kirine û ne jî ê dewletên din e yanî tenê ê Kurdan xerab dikin. Û û berevajî wê dezgehên ragihandinê ê rejîma Sûriyê di deverên Kurdî de darin raporê xwe jî çêdikin û karê xwe dikin li Hesekê, li Qamişlo, li derê din bi rengekî azad û serbest bêyî ku pkk ji wan re bêje hûn çi dikine. Ne ruxset heye û ne tiştek. Tenê li dijî ragihandina Kurdî a ku rastiyê dibêje, li dijî wê radiwestin û wê îstîhdaf dikin û armanc dikin ji bo ku dengê rastiyê were dawîkirin û were. Baş. Mamosta Beşar dawîn pirsyar rewş berev çi qonaxekê ve diçe çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Herêma Kurdistanê madam pkk berdewam di van kiryarên xwe de yanî sînaryo wê çi bin bi kurtî ji kerema xwe. Walla baweriya min de yanî di rojê pêş ez dibêjim hinekî wê mexatir tê de hebin. Xasan ev gefê Erdogan dixwe bêtir ev êrîşa gana em bendene kalayê bibin nebe û îhtîmalatê xurt jî gibibin û ji me tê xwestin bi rastî em wek em wek encûmen wek ehzabê Wehde Weteniyê navê wê dikin PYD re em li hîwara xwe vegerin Em li raiyê xwe vegerin, em ji wan re bêjin em dem hatî demek bi rastî demek aroz bi nisbetî miletê me, nisbetî doza me, bi nisbet qediya me yanî heger îştiyahek nuh çê bibe yanî ew ê ew ê netaîj gelekî selbî bin wek çawa Serê Kehniyê ana, çawa Girê Spî, çawa Efrîn çiro îtîhakar dibin, çiro zehmetiyê dibînin. Wê zehmetînî nuh jî bi ser miletê me dibên. Ez dibêjim. Tedaruk bibe bi şiklekî bi xurtî em li hev du bipirsin, em dev ji va kiryarê xelat û şaş berdin, em bên em li mesela xwe em li hev du bipirsin û em karibin karekî bi hev re muşterek bikin û bi di bin riayeta herîfê xwe, dostê xwe em karibin rojê pêş miletê xwe biparêzin ji me xatira. Mamosta Nûrî heman pirs Çareserî çi ye? Senaryo wê çi bin? Xwedê ez naxwazim pêşbîniyê bikim ku umur e bes yanî mişkîla me çi PKK bûyî dijminê ew hêzê navçeyê dibin dostê me ew PKK dibi dijminê wî û dibi xizmetkarê dijminê me. Li vir divê em çi bikin? Ev hêza ki divê em Kurdistanî dibînin. Keko ne timî tiving dişuxulin. Dikare muqawemak medenî bike. Muqawemak wek Gandî te berî wêna xwepêşandanê aştiyane dijî rejîmê dikir. Deh insan, sed insan, hezar insan bê girtin, bê nîşkencnekirin. Em mikaribin raya din a şer'a kurdî bînin ser meydanê. Em resaîla bişînin ji cîranê me re, ji Tirkî re, ji Îranê re, ji Îsraîl re, ji hemû dinyayê re. Em tehdîda ne Tirkî dikin, ne Îsraîl dikin, ne a Îranê dikin. Em dixwazin bi aştiyane nanê zarokê xwe peyda bikin, vî agirî dûrî miletê xwe. Ev ji kê tê xwestin? Ji enekesê. Mixabinî ji ana enekesê xwe wek mêvan dibîne. Ji xwe xwe kirî wek muraqib ew jî tê wek mirûdinê û tehlîla dike. Çê nabe tu van tişta bike. Ez rojnamevan im ez karim wilo bikim. Bes ê te kar ji te tê xwestin. Di vir de em dixwazin bes mudaxelakê ser mesela nerîna pkk û karê ki pkk dike û karê ki meclis dike. Pkk jêr helal hemû karî bike. Çi karê qedexe û heram bi, dijminatî bi, hevaltiya dijmina bi, dijminatiya dosta bi dike. Û bilmuqabil jî propaganda reş dike, reş spî dike û spî reş dike. Enekesê ji tegalî jî jêr heram e. Ê me ji tegalî ji me re heram e, ê wana hemû kar ji wan heram, helal e. Ji ber vê yekê enekesê divê ji vê qewqe'ê derkeve. Muqawema medenî heye. Xwepêşandana tê bike. Ev ê ku çûnin hûn derketin ji derve, berî ku xelk birevin penaber bibin li Ewropa qiyadatê enekesê mebesta min û îqameyê Ewropî bistînin, sêrbê qiyadatê enekesê çûnin îqameyê Ewropî çêkirine. Hûn berî xelkê çûnin reviyanin we çûnin li cû qedimandiyê. Yanî hûn çilo qiyada xelkê dikin û hûn ji derve ne. Qiyade zan li hundir. Tu ji kuştinê ditirse, tu ji girtinê ditirse, tu ji îşkenceyê ditirse, tu ne qiyadî. Kerem bike mala xwe rûn. Ema ê ku dixwaze xwediyê qediyê û xwediyê miletê, ê ku xwe dike ser miyan, xizmeta xelkê dike. Tu bav be divê tu himeta mala xwe û zarokê xwe ji diza bike. Ne dizek hat, wela diz museleh bû tu bireve û zarok û pîrek di hundir dimimînin. Ev ana îro ro sînaryo hel çareserî te ji min got çi ye? Ev hel. Ema sînaryo bi ku didere? Ev tesîda ku îro PYD dike her dê zor bê, wê bê vî dengî bisekîn, wê qumbelakê li vir biteqîne, wê yekî li vir bigire, wê meqerkê li vir bişewitîne. Dawiya dawî wê tesdîra ezmê dike wek niha me got û nerî û raya giştî îşxal dike, mijûl dike bi van siraetê ji derve û hecetê wê bi tebrîrê jî xelas nabe. Mamosta Abdallah heman pirs yanî rewş berev çi qonaxekê ve diçe, çareserî çi ye, sînaryo çi ne, axaftina we ya dawiyê çi ye? Bi kurtî ji kerema xwe. Belê, yanî rêxistinên wek pkk wek bi ceme mesela kê divê di ava gerek de avdiniyê dikin. Yanî li ser astengiyan dijîn. Ême wek ENKSê wek tevgera rizgarîxwaza Kurd ji me tê xwestin em karê xwe berdewam bikin û em hindek wek bên şêweyên kar yanî nuh bikin. Şêwene nuh jî kar bînin. Û li ser vî esasî ez dibêjim çiqas tevgera kurdî hewldana xwe zêdetir bike ji bo ku çareserî dîtir ji van astengiyan re werne dîtin wê çaxê derfet ji van rêxistinên wek pkk re namîne. Eger çareseriyek ji rewşa Sûrî re, ji rewşa deverên din e nêzîkî Sûriya, li Kurdistana Iraqê derê din werin dîtin, yanî îmkanî di cem pkk kêmtir dibe. Niha Îtîfaqa Şengalê ku bi serî bibe were cîbicîkirin, Xurtbûna hêza wan kêm dibe. Li cem li Kurdistana Sûriyê eger rêkeftinek çêbibe û û ên ên PYD li cem e ku ku têkeliyên xwe ji PKK xwe dikin û yanî ti îşê wan li Kurdistana Sûriyê nemîne gelek hêzê wan kêm dibe. Yanî bi vî rengî li her derekê astengiyek were çareserkirin beşek ji hêza wan tê kêmkirin û bi talî bi vî rengî em digêne yanî hîdî hîdî em ê bigêne qonaxekê ku em belkî ji vê wek Baş. Mamoste Beşar, nizanim eger bersivek te hebe em gihîştin dawiya xeleka xwe. Eger bersivek te hebe tu wekû serkirdeyekî PDKSê ENKSê birêz Nûridîn dibêje divê ENKSê dakeve kolanan û bi karê aştiyane re. Ez diştexilim û tu ji derveyî ne te te got ENKSê neke tev tu ji derveyî ENKSê ê karî wî ji derveyî ji derveyî û ê karî li hundir li hundir dike û evê tu dibê li cû berê ewana ji derve ne êk ana li ser serê kar berê ji derve ne û ewana karê xwe ji derve dikin û ê li hundir jî va em li hundir ez ji va ji hundir diştexilim û ew ji derve ye ew ji vir dibê tu ji derve yî ê ka çi ave çênabe vî rengê han wê hema em gotinê xwe wilo bavêjin. Û silav û rêz carek din ji we re. Gelek spas ji bo mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Hesekê tu mêvanên bû. Her wiha mamoste Nûridîn Osman rojnamevan ku li vê derê li stûdyo bi me re amade bû. Her wiha mamoste Abdullah Îmam yasanas û berpirsê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanî ku ew jî di rêya peywendiyê bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna we temaşevanên birêz. Bi vê awayê em gihiştin dawiya bultena xwe ku îro taybet bû wek ku me amaje pê kiriye li ser armanckirina pkk ji barageha Radyo Rêbaz û çendîn baragehên ragihandinê ku li ser çiyayê Bêxêr li Zaxo doh piştî nîvro hatibû armanckirin. Gelek spas ji bo temaşevanên birêz.